شێر دچن مەدان دمینەژی چەقەلان رە دوورکەت سوورن. Bi modernîteya kapîtalîzmê re têkiliya mirov û civakbûnê çawa ku tê xwestin ji hev were qutkirin, têkiliya mirov û mekanan jî bi heman awayî ji hev tê belavkirin. Serdest ji bo hatiya cih mekanê di bîra mirovan de bide wendakirin, yan navê wan cihan diguherîne, yan jî nava wan diguherîne û dixwaze şopên heyî ji wê derê pexş bike. Lê wate tiştek wiha ye ku çi dibe bila bibe, xwe bi awayekî dide der. Çawa ku mekana Sûriye bi avahiyên bêbîr hatin tişekirin û me her bu yekê re rûbirû dihêlin jî, nikarin wateya wê ji ku berxwedanê bidin ji bîr kirin. Belkî jî tam divir de têkiliya zeman û mekanê xwe nîşanî me dide. Mekan di bîra zeman û di dîrokê de dadigire û li mirovan dîsa vedgere. Piştî salên min ên li Kurdistanê dema ez li Stenbolê bi cih bûm, ji min weye ku li vî bajarî ez ê bi xwecihiyên vê derê re têkiliyeke bi hestiyarî nikarim ava bikim. Belkî jî sedema hatina min xiste wê hestê. Di 4 salên min ên li vê derê de li daxên vî bajarî ketim dû şopên koçberan. Bi her danûstandinan re bûm mêvanê şopên berxwedêrên li van cihan. Ew şop min mezin kir, min xurt kir, min xwedî kir. Herçend di herê wîtiya taxekê de ez nizanibim dê çi rastî min were jî, bi dilekî rehet min xwe spar de wan dilên germên Kurdistaniyan. Rojekê dîsa berê min li daxekê bû. Daxeke ku hatê xwestin neqşeyên şoreşgeriyê, neqşeyên welatparêziyê ji wê derê xalî bibe û bi hinceta veguhestina bajêr gelek deverên wê bêhêl weşandin. Tişta biêş ew e ku piştî cihûwarên Kurdan hatin xerakirin an jî şewitandin, Kurd li ku derê bi cih bûn, vê carê jî bi hincetên din xaniyên wan tê xerakirin û tê xwestin Kurd bi qutbûyîneke mekanî û civakî ji hev bên belavkirin. Vaya ji wan taxan jî yek taxa ok meydanê ye. Ji Bakur bigirin heta Rojava bi hezaran Kurd li vê taxê dijîn. Ev tax taxeke wisa ye ku di aliyê berxwedanê de bi navû denge. Kolanên wê, dîwarên wê mîna helbestekê têkoşîna gel ber bi me ve diherikîne. Ji çalakiyan, ji protesto û berxwedanên Kurd û cebgiran re mûzevanî kiriye ev tax. Weke gelek deveran heta demekê pergal nikarîbûye bi hêsanî bikeve nava ok meydanê. Rêxistin bûyîneke xurt li vê derê hebû. Gelek ciwan li dijî pergalê berê xwe didin çiya û şoreşa Rojava. Gelek ji wan tên girtin, gelek ji wan jî niha bi bêdengiyeke şikistî bendemayînê tercih dikin. Yên li vê taxê dijîn ji ber sedemên şer ji neçarî axûwarên xwe heştine û li vê derê bi cih bûne. Dayikên ku zarokên xwe wenda kirine û aqûbeta wan nediyar e, yên li ber deriyê girtîgehan li benda azadiya zarokên xwe ne, yên ji ber feqîriyê li kolanan li dûnanin. Min pir caran ferq kir ku bi qasî ew trajîdî hatiye jiyîn, guhdarkirina van êş û serpêhatiyan jî barekî giran dide ser milê mirov. Mesela Behiyayê hê aqûbeta birayê xwe nizane, heye Antuneyê dipirse. Dayîka wê Meyrem Bolûtê di qetlîama Enqerayê ya Daişê pêkanî de wenda dike. Paşê birayekî xwe yê din jî wenda dike û hê jî destnîşankirina aşîtiyê mayîn de dike. Dayika Qumrî dema behsa lîstikên ku li vê taxê tê nekirin ji Kurdistanê bigirin, heta van bajarên Tirkiyê heman pêkanînên ji bo civakê ji cewherê xwe qut bibe li rûyê mirovan dixîne. Ji bona ku bala ciwanan nekeve ser tekoşînê, hemû rêbazên şerê taybet li vê taxê jî tê dîtin. Pergal ji bo lêgerîna ciwanan asê bike, berê wa dide her qirê jiyan. Dayikek ku navê wê Fetîha ye li ser pirsa min a çima ev derwiha bûye, ev bersiv dide. Şêr diçin, meydan dimîne ji çeqelan re. Hema bêjin ketim her kolanên ok meydanê. Di mekanan de li dû şopên hestan geriyam. Têkiliya me ya bi mekanan re ji xwe bi hestên me bi rûh dibe. Mekan jî bi zindîkirina şopên li wî cihî re ji valahiyê derdikeve û xwe ji nû vedibîne. Min li wê derê careke din hîs kir ku bi rastî jî mekan ne tenê mekan e. Di amfîteatra wê derê min lê randina berxwedana serdemekê guhdar kir. Li wê mekana ku libik tekoşîn jê bariyayê rastî sê ciwanên belkî temenê wa hê 12-13 salî bûn û mîna bihiştê xweşik bûn hatin. Sozdar, Şîmal û Havîn. Kurdiya wan a herikbar, ew kelecana wan a çavê wan dibiriqand, min ber bi xwe vebirin. Dil miqabilî heveya. Ew zarok nexwestin ji min veqetin û xwestin stranekê ji min re bêjin. Bi meraq li benda strana ku ji min re bêjin mam. û her sê bi hev re dest bi strana şervanên azadiyê kirin. Ev nivîsa min bi gotinên strana şervanên azadiyê bi dawî dibe.
لێ دixwazim destnîşan bikim ku ew ciwanin ku dê bîra me şop, mekan û dîroka me bidin jiyandin. Li gel ew qas êriş û hesabê tûnekirinê dêsozlar, şîmal û havîn rastiya me biparêzin û heger em bikarbin wan biparêzin, dê nemumkin be meydan jî, mekan jî ji çeqelan re bimîne.